Kurd xwedan çandeke dêrîn, resen û dewlemend in. Heger jinek an mêrekî Kurd bi cil û bergên xwe yên filklorî li her deverekê be, wê bên naskirin. Beşek ji nasnameya miletan cil û berg, cureyên xwarinê, karên destî yên keltûrî û filklorî ne. Her deverek Kurdistanê bi cil û bergên xwe xwedî taybetmendiyekê ye. Ev yek jî dibe dewlemendiyek ji keltûr û çanda Kurdî re. Û ji ber ku di serdema niha de gelek cureyên cil û bergên filklorî nema kes wan li ber xwe dike û hêdî hêdî ji jiyana xelkê derdikevin û cilên nûjen û Ewropî cihê wan digire, pêwîst e herî kêm ew cil û berg di mozexaneyan de werin parastin da ku nifşên nû jî karibin bi riya van mozexaneyan re keltûr û çanda xwe ya resen nas bikin. Di meha Adara sala 2017 de mozexaneya nimûneyên cil û bergên Kurdistanî li Keleha Hewlêrê hatiye vekirin. Derbarê armancên vekirina vê mozexaneyê, kemûkurtiyên hene, rêjeya xelkên ku serdana vê mozexaneyê dikin, rêvebera mozexaneyê Çira Mizûrî ji ARKê re got. A bi xwe cihê me gelekî biçîk e, ji ber hindê me yanî nimûneyek biçîkkirî me dirist kirin wek şêweyekî mînatorî. Taban hemî li deverê dinyayê ev ê gelek viyana we heye bo keltûrê wan bi şêweyê mînatorî dirist dikin. Her çende mozexaneke dî bi şêweyekî gelek mezin yanî mankenêt mezin in teqrîben pênceh cil û bergê tê ev ji heye li kelê ye. Kevte biş mizgeftê. Lê ev e cihê me gelekî biçîk bû. Gotî me çi xanê dînî ne îlê ev e heye. Tu çawa dikarî tiştekî êdî bikî? Ji ber hindê min xwest ez tiştekî mînatorî bikim. Çimkî cihê me gelekî biçîk bû. Min neviya tenê cilûberg in. Cilûbergê me yê her çar parçeyê Kurdistanê ne. Her yeke nimûneyek min lê hilbijartiye. Çimkû em keltûrê me gelekî dewlemend e. Xasten bi taybetî li cilûberga. Min cilûberg hilbijartin ku ez çime nav de. Aya eger cilûbergê me hinde dewlemend bin, aya tiştê dî ev ê roja me bi kar înay çend bûyne. Kî vene em nizanîn yanî gelek kêmî maye. Em hêvîdar in ku xelkê me li keltûrê xwe bibite xudan. Piştî hingî min dana ku em tiştê kelûpelê keltûriyê dî ev ê tu rojane me bi kar înayî. Wek Lê nangehê wek nanê tîrê, nan nanê tenûrê, meşke û conê û destar û ew tiştê hemî bi şêwekî biçîk û ev diyek. Piştî hingî şûl û şûlê destî demê afireta kurd an jî ka kurd çawa şûlê destî diketin û hemî şûlê xwe bi destê xwe dikirin. Ser re hindê ku şûlê derve jî dikir û biçîk bi xwe dan dikir û dîsa şûlê destê û hemî bi destê wan bû. Keleha Hewlêrê ku temenê xwe digihê bêhtir ji 6000 sal, li dirêjeya dîrokê nasnameya Kurdistaniya vê bajarî parastiye. Îro careke din Keleha Hewlêrê bi projeyek berfireh ji aliyê UNESCO ve tê nûjenkirin û hejmarek mozexane li xwe digire. Ew mozexane jî ku mozexaneya nimûneyên cil û berga yek ji wan e, dibin sedema ku ji aliyekî ve keltûr û folklorê Kurda biparêzin û ji aliyekî din ve jî geşt û guzar jî geştir bibe.